Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu Temaşevanê ezîz em di bernama qedin de dîsa bi hev re ne. Em ê di vê bernama xwe de înşellah dewama peyva nehemîn bixwînin ev qisma paşî ye înşellah di vê bernamê de peyva nehemîn xilas dibe. Me peyva nehemîn de behsa hikmetê texsîsa wan wexta ji bo limêjê kiribû çima em di wan her pênc wexta de wê limêjê dikin. Me di bernama xwe yê din de heta li mêja mexreb me xwendibû, înşallah di vê bernama xwe de jî em ê ji wextê îşayê dewam bikin, înşallah me peyva nehemîn di vê bernamê de xilas bikin. Euzûbillahî mineşşeytanîrracîm, Bismillahirrahmanirrahîm. Hem di wextê îşayê de ew weqit di kenarê esmana de ji rojê wan eserên ku mane ew jî hinda dibin, alema şevê temamê kaînatê zaf dike. Muqellibul leylî wen nehar Qadirê Zulcelal sehîfa spî diqelibîne sehîfa reş. Ew weqt wan teserûfatê Rebbaniyê di wê qelabtinê de şanî dide. Hem Musexxiruş şemsî wel qemer Hekîmê Zulkemal yanî tav û hîv xizmetkarê wî ne. Musexxiruş şemsî wel qemer ji xwe re kiriye xizmetkar. Ew Hakimê Zulkemal sehîfa şîna xemilandiya havînê dizivrîne sehîfa spiya cimidiya cimidiya zivistanê. Ew sahîfa şîna xemilandiya havînê dizivrîne Xwedayê Teala, yanî ev wextê eşayê çi tîne bîra meriv? Temaşevanê ezîz van mana tîne bîra meriv. Wê sahîfa xemilandiya havînê dizivrîne sahîfa spiya cimidiya zivistanê. Ew wext wan îcraatê îlahî dixe bîra meriv. Hem ehlê gorîstanan bi mirûrê zeman wan eserên wanî ku mane jî, Ji vê dinyayê têne birîn bi temamê xwe derbasî alemek din dibin. Yanî însanek ku bimre jî temaşevanê ezîz, însanek ku bimre ji vê dinyayê ha re jî dîsa heta wextekî tê bîra meriv. Hinek tiştê ku li vê dinyayê hiştine, hinek xeberdanê wî xweş belkî, hinek îcraetê wî xweş, meriv behsa wî nake dike, meriv wî ji bîr nake. Me gotibû çi li mêja mexreb di însan de mirina însan danî bîra meriv. Ev wextê eşayê jî, wextê eşayê jî piştî ku însan mir, yanî di însan de piştî ku însan mir, ku hinek tiştê wînakê mabûn ji bo ku were bîra meriv piştî mirina wî jî, ew jî têne jibîrkirin diçin. Wextê eşayê vê manê tîne bîra meriv. Temamî ji vê dinyayê derbasî alemeka dinê dibe. Ew wext wan şûnatê îlahiyê Xaliqê mewt û heyatê bi meriv dide zanîn. Hem ew dinyaya tenga bêqîmet bi carekî xirab dibe bi sekerata xwe ya mezin dimre û wefat dike. Wextê eşayê nexwe wefata vê alemê jî tîne bîra meriv yanî qiyametê tîne bîra meriv. Alema axireta bi heybet înkişaf dike. Ew wext wan teserûfatê celalî yanî wextê eşayê wan teserûfatê celalî, wan tecelliyatê cemaliyê Xaliqê erd û esmana dixe bîra meriv û bi meriv dide zanîn. Hem malik û muteserrifê heqîqiyê ev kewn û mekan û ew mebûd û mehbûbê wî yê bi rastî ancax dibe ew zat be ku şev û rojê, zivistan û havînê, dinya û axretê weka sehîfa kîtabekî weka sehîfa kîtabekî bi rehetî diqelêbe. Dinivîse, xira dike û diguhêre. Yanî Xwedayê Teala hewqa ku îcraatê kaînatê jê re rehet in. Yanî weka ku pelê kitêbekê wisa biqelibîne. Hewqa jê re rehet in. Ev weqt bi vî halê îspat dike ku ancax qedîrek mutlaq dikare vana tevî tevî Di hukm ke, di vana tevî de hukm ke. Yanî ku ne Xwedayê Teala be, kî kare hem şev û hem rojê û hem temamê dinyayê û temamê kaînatê xirab ke. Nexwe wextê eşayê çi tîne bîra meriv? Yanî ji Xwedê pêştir kes tine ku hukmê van tişta teva bike. Hem ew ruhê beşerê Heta tu bêjî aciz û zeîf e, heta tu bêjî muhtac û feqîr e, hem di nav zulumat û zulumata îstîqbala bêpaşîn de noq dibe û di nav hadîsatê bêdawîn de celq dibe, rabe ji bo limêja îşayê. Bi vê manayê weka Îbrahîm eleyhîsselam bêje, La uhibbul afilîn, bi limêja xwe, bi limêjê xwe bavêje dergahê mebûdê lem yezel û mehbûbê la yezal. Temaşevanê ezîz, Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam di Quranê de ev xeberdana wî derbas be, dibêje La uhibbul afilîn. Malûm e wextê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam pêşiya pêxemberî jê re were, Li wê wî bajarî, wî welatî pûtperestî hebûye. Yanî însan hinek tişt çêdikin, pûta çêdikin û îbadetê ji wan pûta re dikin. Baweriya wan bi wan pûtayê şerîka ji Xwedayê Teala re çêkirine. Bavê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam jî pûta çêdike ji însana re. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam zane ku ew pût ne layîqê mebûdiyetê ne. Zane ku ne îlah in. Lê hê tiştek jê re nehatiye, kesî jî jê re negotiye, li der û dorê xwe dirêne, li esmana dirêne, stêrkê dibîne, dibê belkî Rabbê min ev e. Piştî ku hîv dertê, ew ronahiya stêrkê hinda dibe, dibêje La uhibbul afilîn. Ew tiştê ku diçine ufûlê, ez ji wan hes nakim. Ew tiştê ku hinda dibin, xilas dibin, ez ji wan hes nakim. Pişta dibê hebe hebe ev hîv e, Rabbê min. Dirêne wextê ku tav dertê ew hîv jî hinda dibe. Dibe dîsa dibêje la uhibbul afilîn. Yanî mana la uhibbul afilîn ew tiştê diçine ufûlê, ew tiştê ku xilas dibin, hinda dibin ez ji wan hes nakim. Yanî li wextê li mêja eşa de jî ev wext çi tîne bîra meriv? Kaînatê tîne bîra meriv, qiyameta kaînatê tîne bîra meriv û ev kaînat ê tev xirab ve ê har e. Însan jî bi limêja Îşayê bi vê manê, weka Îbrahîm eleyhîsselam bêje la uhibbul afilîn, bi limêjê xwe bavîje dergahê mebûdê lem yezel û mehbûbê la yezal. Ew mehbûbê ku xilasbûn jê re tine la yezal e û di vê alema faniya hindik de û di vê umrê muweqetê kurtik de û di dunyakî tarî de û di îstîqbalek şolî de rabe bi baqîkî sermedî re. Munacat bike di nav piçek sohbetek baqî de. Di nav çend deqe umrek daîm de nûrek bireşîne dinya xwe, zemanê xwe yî pêşîn, zemanê ku hêjayê were, ronî bike û îltifatên rehmetê û nûrên hîdayetê bibîne û bixwaze heta Rehmanê Rehîm melhemek bide ser birîna wî ya ji qetandina mewcûdat û ehbaban çêdibe. Yanî wextê însan ku ji mewcûdata û ji ehbaba diqete, birîna wî nakê çêdibe ku rabe bi mêja eşayê. Bi van manaha re dergahê Xwedayê Teala ew Rehmanê Rehîm jî înşellah ê merhemekê ji wê birîna wî re bişîne. Hem ew dinyaya demekî wî ji bîr dike, ew dinyaya demekî wî ji bîr dike û xwe vedişêre, ev car. Ew û ew wê ji bîra bike. Yanî dinya ji xwe me rê ji bîr dike. Dinya me nas nake. Em ê rojekê ji vê dinyayê harin, ji vê gave em wê dinyayê ji bîr kin û derdê xwe bi girîna qelbê xwe li dergahê rehmeta wî birjîne. Yanî em rabin bi girîna qelbê xwe yanî derdê xwe bi girîna qelbê xwe li dergahê Xwedayê Teala, li ber Xwedayê Teala em birjînin. Hem çi dibe çi nabe, pê neketiye nav wê xewa mîna mirinê ye. Xew jî weka mirinê ye. Yanî çi dibe çi nabe. Heye ku meriv razê meriv carikan ranebe. Xew jî weka mirinê ye. Meriv nîvmirî ye. Pêşiya ku meriv keve wê xewê, rabe ji bo wezîfeya xwe ya paşîn îbadetê xwe eda bike û ji bo deftera emelê xwe bi husna xatîme girêde deftera emelê xwe, yanî hebe ku ez ê bimirim, nexwe bira deftera emelê min ku temamê emelê însan têne qeydkirin, têne nivisandin tema şevanê ezîz, yanî însan bi wê niyetê bêje belkî heye ku ez razêm careka din ranebim, ez bimirim, nexwe bira ew deftera emelê min bira bi husnî xatîme were girtin, yanî bi girtineka xweşik, bi girtineka delal bira bi limêjê. Ew emela defterê hatibe girtin. Û ji bo deftera emelê xwe bi husna xatîme girê de, rabe li mêja xwe bi saz bike, yanî ji dêvla mehbûbên fanî here ber derê mebûd û mehbûbê baqî. Û di dewsa bibe parsekê wan acizên bêquwet, here dergahê qedîrekî kerîmê xwedan serwet. Û ji bo xilas bibe ji şerê wan şerûdên ji wan diricife, Û derê derê huzûra Hafîzê Rehîm dest bi Fatîheya Şerîf bike. Yanî di dewsa medh û minneta wan mexlûqa, mexlûqê nuqsan û feqîr in, ew ê bi kêrê tiştekî nayên, piçûk û heqîr in. Medh û sena Kamilê Mutlaq, Xeniyê Mutlaq, Rehîmê Mutlaq, Rehîmê Kerîm, Rebbul Alemîn bike. Heta tereqî bike here xîtaba Îyyâke ne'budu yanî digel biçûk û bêquwet e, bêxwedî û bêqîmet e, bê bi întisab û eleqa sultanê sultanê ezel û ebed. Însan digel biçûk e, bêqewet e, bêxwedî û bêqîmet e, bi întisab û eleqa sultanê ezel û ebed, xwedanê roja qiyametê, roja bi heybet. Di vê cîhanê de derkeve meqamê misafirê nazdar, derkeve rutba wezîfedarekî qîmetdar. Hem bi gotina Îyyâke ne'budu we îyyâke neste'în li ser nav û hesabê hemû mexlûqan, îbadet û telebê wê cemaeta kubraya alemîn, wê cemiyeta uzmaya dunyewîn jê re teqdîm bike. Temaşevanê ezîz, me di bernamaka xwe yê din de jî got ku însan wextê ku limêj dike di Fatîhê de dibêje Îyyâke ne'budu we îyyâke neste'în. Yanî çima dibêje ne'budu neste'în? Ew nûn di erebî de mana wê nake em yanî em. Ku bêje Îyyâke e'budu we îyyâke este'în ku bi elîfê bêje mana wê tê ku dibêje Ya Rabbî ez ji te re îbadetê dikim û ez ji te alîkariyê dixwazim ez. Lê belê em di limêjê de, di Fatîheyê de em dibêjin Îyyâke ne'budu we îyyâke neste'în. Yanî em bi tenê jî limêj dikin, em dibêjin Ya Rabbî em ji te re îbadetê dikin û em ji te alîkariyê dixwazin. Em. Çima em dibêjin em? Îşte heqîqeteka wênakê jî ev e. Di hinek ciyê de Hezretî Ustad behsa wê nûnê dike, tefsîra wê nûnê dike, çiqa li ser ehemiyeta cemaetê hinek tişta dibêje. Li vê derê jî yanî însan ne bi tenê bi ser navê xwe, li ser navê temamê mexlûqatan, hemû mexlûqan îbadet û telebê wê cemaeta kubraya alemîn, wê cemiyeta uzmaya dunyevîn, yanî li dinya de çiqa mexlûq hebe, îbadetê wanê ka, weka ku wê alîkarîxwestina wanê ka ji Xwedayê Teala re erz dike. Yanî ew bi navê xwe dibê ya Rabbî em tev, yanî ez û temamê mexlûqata em ji te re îbadet dikin, ez û temamê mexlûqata em ji te alîkariyê dixwazin. Hem bi gotina bi gotina Ihdina siratel musteqîm di nav zulumata zemanê pêşiya xwe de hîdayeta sirata musteqîm bixwaze. Yanî pêşiya xwe meriv nabîne. Meriv tarî dibîne. Meriv nizanê çi were serê meriv. Wextê ku di limêjê de bêje Ihdina siratel musteqîm Ya Rabbê tu hîdayeta sirata musteqîm bidî me. Yanî tu me têxî siratê musteqîm. Tu me têxî riya bi îstîqamet. Tu me têxî riya rast. Ku însan vê diayê bike ew zemanê hêja pêşiya wî nakê nehatine vê wê riya hîdayeta sirata musteqîm bixwaze. Wê riya nûraniya dertê seadeta ebedî hem ew zatê Zulcelalê halê hazir weka nebatat û heywanatê razayî ro weka nebatat û heywanatê razayî rojê wî yê veşarî stêrkê wî yê hişyar hene. Yanî Xwedayê Teala hewqa mezin e, hewqa zatekî Zulcelal e, weka nebatat û heywana tav û rojê Xwedayê Teala hene, stêrkê wî hişyar hene, hewqa ku zatekî mezin e. Wanê di vê misafirxana alemê de her yek weke neferek ji emrê wî re musexer in û her yek lambakî jê re xizmetkar û emirber in. Wê ezametê mulahaze bike bêje Allahu Ekber yanî meriv, ebd, van mana bîne bîra xwe bêje Xwedayê Teala hewqa Xwedayekî mezin e û van tav û van roja xizmetkarê wî ne. Ev stêrkê mezin xizmetkarê wî ne, li bin emrê wî de ne û bêje Allahu Ekber here rukûê. Hem çiqas mexlûqat hene secda wan a mezin tesewur bike bîne bîra xwe. Yanî di vê şevê de weka mexlûqatê razayî di her salî de, di her esrî de enwaê mewcûdatan heta erd, heta dunya weka ordîkî muntezem, weka leşkerekî sernerm zemanê terxîs dibin, bi emrê kun feyekun ji wezîfa îbadetê xwe yî dunyewî yanî sewqê alema. Xeybê dibin. Di nîhayeta întizamê de li ser secada ğurûbê dibên Allahu Ekber, di zewalê de diçin sucûdê. Hem bi dengê îhya û îqazatê ji emrê kun feyekun di heyamê buharê de dîsa qismek ji wan bi eynê xwe, qismek jê bi hinkuvê xwe heşr dibin, radibin piya ser ningê xwe, kemera xizmeta Mewla digirin didin pişta xwe. Ev însanê piçûkê reben jî dema rabe bi niyeta îtîbaa wan, Di barîgeha huzûra Rehmanê Zulkemal de, Rehîmê Zulcemal de, bi muhabbetek rengheyret, bi mehwîyetek rengbeqa, bi tezellûlek rengîzzet bêje Allahu Ekber here secdê. Yanî bi niyeta kirina limêja îşayê rabe limêj bike, yanî derkeve new'ekî mîracê. Çiqas xizmetek xweş û şêrîn e, bi qîmet e. Çiqas wezîfekî ezîz û lezîz û bilind û bi rûmet e. Çiqas îbadetek munasîb û meqûl e, çiqas heqîqetek rast û meqûl e. Helbet te fehm kir. Nexwe ev pênc wext her yek jê ji înqilabek ezîm re îşaret in. Temaşevanê ezîz, nexwe ew her pênc wext ji înqilabê ezîm re îşaret in. Yanî ew her pênc wextê li mêjê, ya şevaqê, ya nîvro, ya esrê, ya mexrebê, ya îşayê îşaretê hinek tiştê mezin dikin. Çawa ku me di hinek bernameyê berê de gotibû, yanî îşaretê mesela salê dikin. Nava salê de cana îşaretî havînê, cana îşaretî payîzê, cana îşaretî zivistanê, cana îşaretî biharê dikin. Di nava umrê însan de li mêja şevaqê îşaretî çêbûna însan ku hêja nû dikeve nava rehma dayîka xwe, li mêja şevaqê îşaretî wê dike. Mesela li mêja mexrebê îşareta mirina însan dike. Mesela li mêja sibeya din îşaretî heşra însan dike. Di nava kaînatê de li mêja sibê, li mêja şevaqê îşaretî ku Xwedaya Teala şeş roja kaînatê şeş roja de xuliqandiye, li mêja şevaqê îşaretî roja ewil dike. Ê li mêja eşa îşaretî çi dike? Di kaînatê de îşaretî qiyametê dike. Nexwe ev pênc wext her yek jê ji înqilabek ezîm re îşarat in û ji îcraatê mezinê Rebbanî re emarat in. Û ji în'amatê kulliyê îlahî re elemat in, ji ber wî van ferza bûne deynê stûya însanan û hikmetên bêjimar hene ji bo bûne ferzê wan wext û wan zemanan. Yanî temaşevanê ezîz, Îslamiyet tiştekî wisa ye ku ti ciyekî vala nehiştiye. Yanî ku were hişê însan ka em çima Vî pênc wext li me jî di van wexta de dikin. Yani çiqas cewabeka bi hîkmet, çiqas cewabeka delal di vê peyva nehemîn de me bi hev re xwend. Yanî Xwedayê Teala her tiştî li gorî hîkmetekê xuliqandiye. Tiştekî emir kiribe li gorî hîkmetekî emir kiriye. Erê însan ne mecbûr e ku van hîkmeta bipirse, li gorî wan hîkmeta hereket bike. Lê belê însan gere Xwedayê Teala çi emir bike, çi emir bike însan jî gere wan êka bike. Lê belê Xwedayê me jî hakîm e. Yanî xwedî hikmet e. Her tiştî bi hikmet dike. Tiştê ebes û beredayî jî nake. Yanî ku Xwedayê Teala gotibe, gotibe di van wexta de li mêjê bikin, Nexwe hîkmetekî wî jî heye û em ji vê peyva nehemîn fehm dikin ku çiqas hîkmetê mezin in temaşevanê ezîz. Înşellah ji vira wiha de ku wextê em van wexta em li mêj bikin Xwedayê Teala van manê mezin, van manê pir muhîm bîne bîra me. Em vê ji Xwedayê Teala dixwazin înşellah û diayeka me heye piştî vê dersê înşellah em di kitêba xwe de vê diayê jî bixwînin û em dersa xwe xilas bikin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahumma salli ve sellim ala men arsaltehu muallimen li ibadik liyuallimehum keyfiyete ma'rifetike vel ubudiyeti lek. Ve mu'arrifen li kunûzî esmaîke ve tercûmanen li ayatî kitabî kaînatîk ve mîr'aten bi ubûdiyetîhî li cemalî rubûbiyetîk ve ala alîhî ve sehbîhî ecmeîn werhemna werhemil mu'mînîne amîn bi rehmetîke ya erhemurrahîmîn. Temaşevanê ezîz, bernama me li vê derê qediya. Heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.